Silav roj baş, hevalno hêvîdarim herkes baş e. Hevalê me rojnameger Ersin Çaksu bi hevserokê kecekî Cemîl Bayîk re hevpeyvînekî pir berfireh, pir alî pêkaniye. Min xwest ez bi we re par vê bikim. Naveroka hevpeyvînê gelekî berfireh e. Basa gelek mijaran dike. Siyaseta rojhata navîn ya Îranê ya Sûriyê, Tirkiye. Ama bi qasî ku ez texmîn dikim beşên ku we eleqedar dike bi taybetî pêvajoya ku niha li Tirkiye pêş dikeve hevdîtinên heyeta İmraliyê çûn û hatina vê heyetê ya İmraliyê niyeta AKP, niyeta dewleta Tirkiye biborin. Ez texmîn dikim tiştek ku we eleqedar dike ev e di derbarê Rojavayê Kurdistanê de min berhev kirin ji hevpeyvînê dixwazim bi we re par vê bikim. Eger hûn ji min re bêjin tonadengê min baş be deng çawa ye? Deng baş be em hema dest pê bikin. Ez zîro niyeta min tune ez vê bernamezê de dirêj bikim ji ber ku cî ku ez lê me pir yani ne müsaide ji weşana zindî re. Apê adem tu dibêjî deng baş e ewsa. Tamam. Süper. Dengê min xirab be êdî xêr û guneh stûyê we de. Hevan niha ev hevpeyvîna berfireh ji bo Stêrk TV hatiye çêkirin. Weke zindî na yani di Stêrk TV de hat weşandin lê ajansa nûçeyan ANF jî ji Stêrkê girtiye hem bi Kurdî hem bi Tirkî weşandiye. Lê belê di ajansa ANF'de de navê Ersin Çaksu min nedît ez rast nehatim ama heyf e keda hevalê me ye hevpeyvînekî heqeten serkeftî pêkaniye bi Cemîl Bayîk re min xwest ez navî wî bibînim ev jî weke şiyarî ji bo hevalê me. Tamam. Gelek spas hevanno kez nivîse xwe jî danîm serê. Eger Ersîn li me temaşe dike ez wî silav dikim ji vê derê bizanibe ku û herkes dişopîne û em jî li ser navî wî vê hevpeyvînê diweşînin. Hevanno pêşî em behsa çi bikin? Ez hema ji we re bixwînim bê şîrove paşî mirov dikare şîrove bike. Dibêje Cemîl Bayîk li ser pirsên Ersin Çaksu di nava şert û merjên tecîtê de daxwazan ji rêbera dikin. Ev yek ne mirovî ye, ne exlaqî ye, ne jî hiqûqî ye. Rêbera dibin tecîtekê mutlaq de ye. Dibin tecîtekê mutlaq de rêbera wê çawa karibe rola xwe pêk bîne. Rêbera divê bi rengekî azad bikaribe rola xwe bilîze. Yani ji zîndanê derkeve û şert û şurtî wî müsaîd bin ku karibe rola ku dikeve serê bilîze. Çi ye ew jî rêw rêbazên çareseriyê ji bo doza Kurdî dibêje. Çawa ku rêbera ji pirsgirêkên Tirkiye re çareserî pêşxist divê dewleta Tirk jî ji bo çareseriyê nêrîna xwe bawekî eşkereyî bîne ziman. Hûn zanin heft xalên ku Abdullah Öcalan pêşkêş kiribûn bi rêya heyeta İmraliyê aniha di nava Tirkiyeyê nayê nîqaşkirin. Hikûmeta AKP, MHP partiyên din weke alternatîf pêşniyazê xwe pêşkêş nakin. Ji ber vê yekê ev Cemîl Bayîk balê dikişîne ser vê meselê. Dibêje heta niha tiştek ne ji dewletê ne ji rêbertî ne gihîştiye me. Em jî ji ragihandinê ji gazetê û televîzyonan tiştên ku têne nîqaşkirin em wana dişopînin. Em dixwazin fehm bikin. Yani bi fermî tiştekî ji me re nehatiye. Lewma tiştek ku dest û lingê me girê bide tune ye. Dewleta Tirkiye niha li dijî gelê Kurd li dijî tevgera me şerekî ji berê hîn mezintir dimeşîne. Her roj daxuyaniyan didin. Dibêjin me ew qas operasyon pêkanî, me ew qas însan girtin, me ew qas însan kuştin. Yani ew bi xwe vê yekê îtiraf dikin li xwe mi Kurtên. Yani di nêzîkatiya dewleta Tirkiyeyê de guherenekê tune ye. Li aliyekê dibêjin em xuşk û biratiyê pêş dixin. Dîrokeke me ya mezin li ser esasê xuşk û biratiyê heye dibêjin. Lê belê li aliyê din jî tu caran li gorî van prensîbên xuşk û biratiyê tev nagerin. Eger bi rastî jî em xuşk û biran e dibêje Cemîl Bayîk, eger bi rastî jî ew dixwazin xuşk û biratiyê bi pêş bixin, wê demê divê heq mafê Kurdan bibînin. Çawa ji bo gelê Tirk dixebitin, divê bi aynî rengî
mafê gelê Kurd jî bibînin. Em dibînin her tiştê ku ji bo gelê Tirk tê pêşxistin lêbelê ew çi dikin esas digirin gelê Kurd tune bikin, qir bikin. Çi eleqeya vê yekî bi xuşk û biratiyê heye? Ev tenê xapandine dibêje Cemîl Bayek. Yani bi rastî yekê bixwaze pirsgirêkekî çareser bike, yekê bixwaze xuşk û biratî wekeviyê bi pêş bixe, divê siyaseta li hemberî gelê Kurd tê meşandin bi dawî bîne, zihniyeta xwe biguherîne. Firsendeke dîrokî derketiye holê. Rebera Pû dixwaze di zihniyeta wan de guhertinê çêbike. Eger zihniyeta xwe ya ku heta niha domandine neguherînin, ew ê darbeyekî mezin bixwe. Hinek radibin dibêjin ji Rebera Pû peyam çûye, mesaj çûye, name gihîştiye berdestê PKK. Tiştek wisa tune ye. Wekî her kesî em jî ji ragihandinê dişopînin, em jî hewl didin meselê fehm bikin. Dewleta Tirk tekoşîna xwe li hemberî me dimeşîne, em jî dimeşînin. Em ê bilindtir jî bikin xebatê xwe li hember dewleta Tirkê. Dewleta Tirk rojane bi her çekî, bi her rêw rêbazî bi ser me de tê. Em yani ew bi xwe jî vê yekê diyar dikin. Li xwe mi Kurtên çawa êrişê me dikin. Elbet em ê jî tekoşîna xwe berdewam bikin dibêje Cemîl Bayek. Li ser meselê din jî xwe îfade dike ka ew çi ye? Yani dixwazin ferasetekê wisa di nava civakê de çê bikin ku mîna ku tu rê ji bo Rebera Pû ji bo PKK nemaye, Rebera Pû PKK mecbûrin, neçarin werin teslîm bibin, em ê wana teslîm bigirin, divê çarçovê de mecbûrin çekê xwe dayînin. Yani ji derveyê kuştinê behsa tu tiştekî nakin. Eger de armanca wan de çareserî hebiya, wê zimanekî welê bi kar neanî bana. Wekî ew dibêjin rê li pêşiya PKK nehatiye girtin. Ji bo PKK gelek rêvê bûne. Niha PKK li pir aliyan dikare tev bigere, kar bike, yani divê ew nekevin nava vê hefletê. Niha dibêjin yan ew ê werin teslîm bibin, yan jî em ê wan bi çekê wan bin erd bikin. Divê baş bifikirin. Divê nekevin nava vê xelfetê û eger wisa berdewam bikin, ew ê bi xwe bin erd bibin. Em bidomînin dewam dike, pasa rojhata navîn jî dike, balkêş e. Çima ez ê nadimê deqekî. Çima ez wisa nadimê. Tamam. Wisa bila dewam ke. Hevando. Niha yani dibêje li pêşiya PKK gelek rê hene. Çawa ku Rebera Pû ji bo pirsgirêkên li Tirkiye çareserî pêşxist, divê dewleta Tirk jî ji bo çareseriyê nêrina xwe bi eşkereyî bîne ziman. Ka ew ê çi bersivê bidin, çi gavan bavêjin, divê vê yekê eşkereyî diyar bikin. Herkes li benda vê yekê ye. Dewleta Tirkiye di vir de gavan navêje. Lewma ev yek şik û şüphe çê dike, gomanan çê dike. Divê pêşî ev goman ji holê rabin. Yani mirov bikaribe bawerî bide hev û du. Niha zimanê ku bikartînin, zimanê heqaretê ye. Hem heqaretê li Rebera Pû dikin, hem heqaretê li Partiya Karkerên Kurdistanê li tevgera me dikin û hem jî li gelê Kurd dikin. Her roj li ser Rojavayê Kurdistanê bombeyan dibarînin. Ciyê Bakur Rojhilatê Sûriyê ji berê pir xurttir e dibêje, ka em biguherînin van nivîsan, baş e. Wextê ku ez vîdeo diweşînim, dengê min xira dibe. Deng baş e ne? Dengê min tune ye. Na, tu behsa dengê min dikî yan tu behsa dengê ew ê dikî? Dengê min tune yan dengê vîdeoyê tune? Dengê min heye normal ne? Erê dengê min heye. Dengê
tamam dengim hebe tamam mı? Dengi videoyu ya video pır direce. Yani es kudayı da bibırım yani saateki direştire video. Yani hevalin ku bu xazın paşa ez karım tamam. Hevalin bu xazın ez karım paşa lingavi jwara bibêjim. Yani hun tamamı ve dosya hund karın şu kadar gudar bikin. Yani jî ez ê paşê hinek jwara vekim. Tamam. Kas pêşî ew tiştê ku min derxistine holê ez jwara bixwînim paşê jî ez dikarim dengî wî jî eşkere bikim. Süper heval. Hûn her hebin. Merci beaucoup. Yani dibêje hêzên cîhanî xwe nezîmet dikin, êdî rewşmina berê nine, ka ji were bêjim hadi. Ciyê Rojavayê Kurdistanê, ciyê Bakur Rojhilatê Sûriyê ji berê xurttir bû, ev eşkere ye. Yani li Sûriyê ji bo hêzên Durziyan, Elewiyan yên li dijî Heteşê gelekî hêz hene. Ji bo wan hemiyan Bakur Rojhilatê Sûriyê bingehekî ye, ji bo koalîsyonê jî wiha ye. Her kesê goman dikir ku li ser Heteşê niha li wir tekoşînekê heye. Bi vê wesilê ez wan tekoşeran silav dikim, ji bo gelemeyê Rojavayê Kurdistanê jî silav û hirmetê xwe diyar dikim. Gel, şervan bi hev re li dijî êrişên dewleta Tirkiye disekinin, qehremaniyê dikin yani. Gel diçe tîşrînê, bi rojan li wê derê di nava berxwedanê de ye, mirin her tiştî de ye berçavê xwe. Yani ew jî karekî dîrokî pêk tînin. Dewleta Tirkiye çi hesab dikir? Ew ê pêşî bikevin min biçî, heta dêre zorê biçin, paşê tamamê heremê dagir bikin. Lê belê hatin li Qereqozaxê li bendava tîşrînê li duyar ketin. Nikarin tu gavan bavêjin. Her roj darbe dixwin. Lewma dibe ku ji vir û pêve taktîkên nû bimeşînin. Cemîl Bayîk li ser vê yekê şervanan şiyar dike. Dibêje bila baldar bin dibe ku ji vir û pêve dewleta Tirkiye hem ji alî psikolojîk ve hem şerê taybet ve û hem jî ji reşayî ve dibe ku bikevin nava şerekî psikolojîk. Ka deqekî hevan na. Na ez paşê dengê Cemîl Bayîk vedikim û nûsa li bendê bin ji kerema xwe re. Ez nivîsê bidomînim ka pirsa Ersîn Çaksu çi ye dipirse eger wisa sivik nêzê rebera po bibin. Eger wisa rabin bi kerametê gelê Kurd bilîzin PKK yani weke bixwazin binax bikin û bibêjin kulmameya Hesinî filan bilan yani ew tehdîtên xwe eger bidomînin Ersîn Çaksu dipirse. Ew konjonktûra jeopolîtîk ya Rojhilata Navîn jî heye niha rewşa ku em tê dane. Gelo ecêba. Rêyên cuda, tercihên cuda hene li pêşiya Partiya Karkerên Kurdistanê. Ev pirsekî pir mühîm e. Yani tercîha Kurdan heye dibêje. Îja ez hema ji we re bêjim rewşa PKK dibêje ji berî pir baştir e. Niha rêj PKK re vebûne. Binêre. Hêzên cîhanî nêzîme dibin dibê. Niha rêj PKK re vebûne. Ji berî zêdetir derfet îmkana Kurdan û PKK heye. Niha gelek hene dixwazin bi PKK re pêwendî tekîliyan çê bikin. Derfetên ku me dixwest ew bidin me beriya niha, me bide nedixist. Niha dixwazin ew bixwe bidin me. Bila her kes vê bizanibe. Eger Tirkiye wisa pirsgirêkê çareser neke, alternatîfên PKK yên pir xurt hene. Wekî dibêjin dest û lingê PKK negirê daye. Herkes li ser PKK hesaban dike yedî. Bila Tirkiye vê bizanibe. Eger Tirkiye di vî aliyê de gava navêje, alternatîf gelekin li pêşiya me. Yani rê û rêbazên cuda hene li pêşiya me. Hem jî herkes bixwe tê nêzê PKK dibe. Bana tiştê mühîm in mesela. Me nizanîbû. Alternatîfên PKK zêde bûne. PKK dikare van alternatîfan van rêyan bikarbîne ji vir û pêve. Wê çaxê Tirkiye wê çi bibe zirarê bibîne.
Em naxwazin Türkiye teke ve vî halî. Mesela ev bersivek balkêş e. Em naxwazin Türkiye ve bike vî halî. Yani xwazî Türkiye hilweşiya, Türkiye serû binbiya, xelas bibiya, baştir bû ama yani ew jî rêbazekî bazariyê ye. Gelek navend dixwazin peywendî bi pêş bixin bi me re, dixwazin Kurd û PKK bînin gel hev, li ser rojdata navîn siyasetê dikin, bila gelê me bizanibe, êdî rewşa PKK, rewşa Rêberapû, rewşa gelê Kurd ji berê pir xurttir e. Derfet îmkan zêdetir in. Lêbelê pêwîst e herkes bixebite ji Ewropê me, hê zêdetir tê bikuşe bila tu kesekî xwesis neke. Ev şert e, ev mühîm e. Pêwîst e kes dibin bandora şerê taybet û derûnî de nemîne. Yani di hinek ragihandina Tirkiyeyê propaganda tê kirin. Ew ji bo her kesî bixapînin vê yekê dikin. Di serê her kesî de dixwazin tevlihevî çêkin. Pêwîst e kes guhê xwe nede van tiştan. Pêwîst e guhê her kesî li ser Rêberapû be, li ser tevgera me be. Bi xwe rêbertî tevgerê bawer bin. Yani pêşî bi xwe bawer bin, bi rêbertî dibêje bawer bin, bi tevgerê bawer bin. Li ser vî esasî divê bikevin nava tevgerê. Baweriya min dibêje bi gelê Kurd heye. Gelê Kurd milletek polîtîk e, rêxistinkirî ye, gelek tiştan pir zû fam dike tê digihêje, gelek tiştan ji nav hev derdixe, şerê taybet bi tu awayî nikare bandor li ser milletê me bike, dîsa jî divê pêwîst e mirov şiyar be, tekoşîna xwe tu carî sis neke, eger ew hemleyê ku me ji bo rêbertî pêş xist, eger divê ji Ewropê ve em xurt bikin, tekoşîna xwe bidomînin, yani dibe ku zehmet be jî divê, tiş nabe, lê em ê pir mezin qezenç bikin. Em ê bi mirovahiyê jî bidin qezençkirin. Dibêje Cemîl Bayek. Hevan no, binêrin, nivîsê ku ev negihartin ki şertê Rêberapû da gihartine çênekin tiştekî Rêberapû gotihene ki di meclise da komisyon çênebê alî yasa da pengav nene avitin yani em ê jî tekoşînê xwe berdewam bikin çünkü devletê Tirkiye bi her alî va rojane tê ser me bi her çekê tê ser me ve ji bi xwe jî diyar dikin çawa em ê bisekinin. Elbette ki em jî tekoşînê xwe berdewam dikin. Aslında yani piştî ku ew deklarasyona hak maddeyî rastî jî civaka Türkiye'de yani astek bilind da yani hêviyeka vakir, moraleka vakir, ew tanga bûnekê derbas kir, ev xwedê xuya kir. Fakat taybet hikûmeta AKP, Erdoğan, medya wan û dîsa hinek rayedarê wan. Yani ne em nikarin bijin AKP tavana wê hemî jî. Zimanekî pir bi jehrî, zimanekî pir bi yani muxatabê xwe onura wî bilîze bikartînin, zimanekî provokatîv heye asêkê bikartînin. Bêguman gava ku ha çêd be civaka Kurd da jî ev yeke çêd bijîne evet benê biratî ama biratiya ku destekê derd bêjin biratî desta xencer nabe yani wisa hinekî wê dîrokê jî berçavê xwe dikirin. Ev zimane yani mirov kare muhalefeta Türkiye jî awadî bike binirxîne ev zimane ber bi kuvvet be hem Türkiye ber bi kuvvet be û hem jî di nav civakê da rewşekî çawa avad kir hem ber vê pêvajoyê. Yani destpêkê jî min got wextê ki Rêberapû ew manîfestoya îlan kir veya li ser civakê Tirkiye rahetbînik çekir. Yani civakê pêşiya xwe pêşa roja xwe piçik dît. Nefesik wergirt. Rêberapû işte heyetê ki diçe gel ra axif name nivîsandin got biçe işte partiye ki parlamentoda bibî ne tek meribêjî walay propaganda dikin bu bingehê xwe li Tirkiye. Yani ki işte piçik moral bidin wa. Ne tek ew. Esas da yani dixwazin pirsgirêkê Kurd bi şîddet, bi terör
Bi katliam tamam bikin. Karê ke dimeşîne em servasa sana. Axtinê xwe daîm ser mirnê ye. Ser kuştinê ye. Çawa bikujin têxin binerdê. Dervoyê ve tişkî nafikirin oy nizmê. Yani vî zimana hizmetê çareseriyê nake. Lazım e gelê Tirkiye ve bibîne. Rewşenbîrê Tirkiye, hunermendê Tirkiye, akademisyenê Tirkiye, êkê bi rastî li Tirkiye hez dikin, welat Parêz lazım e ve bibînin. Li dij vevsekin. Yani menfaati herkes ki, berjevendî herkes ki divir daya. Lazım e vî zimana neşolandin. Vê zihniyeta lazım e artık dawî bibe. Ew masa hat xirab kirin. Yani de dolma bahçede yani reber apû pir tiştê mezin mi xwastî bî? Ne, tiştê pir makul bîn. Hem tamamî jî ser demokratik bînê Tirkiye bî yani. Peki boçi ew xirak kir? Çima şer pêşxist? Qarşî ve işte çok donan ew plana xistin devre. Sebep çi bî yani? Lazım e vana hemî ben nîqaş kirin. Yani reber apû wek min gotu Mehmet Ali Bîran xas ki muhatap bibîne, xas ki pirsgirêke çareser bike, divî halda gelek alî, tek alî him jî işte agirbest pêşxistin, diyalog pêşxistin. Rêbera ber biçavane. Fakat duruj bû beriya niha Devlet Bahçeli gruba partiya xwe da got yan em ê wekî biran jiyan bikin ser vê axê yan jî em ê li Anatolyê we neqewitandin. Me tirsiyekî wiha aslında hinek tistan dibîne. Mesela peyamekî wiha derdikeve. Fakat em vê rewşê binêrin. Eger ku mesela sivik nêzîkî rêbertî nêzîkatiyên wiha sivik çê bibin. Eger ku bi kerameta gelê Kurd were dîstin. Dîsa bi rûmeta yani dîsa bi PKK wekî binaxkirin yan işte destê me yê Qedîfe heye kulma me ya Hesinî jî heye wisa bir rengî tiştî wekî şoven nêzîkatî çêbin. Di ev konjüktûra gavadî we behs kiriya rojhilata navîn de jeopolitîkek he. Jeopolitîkek Kurd jî heye vê derê de. Acaba Kurd bêhilbijêrin yani Kurd bêtercîhin yan jî Kurdan tiştekî türê dî pêşiya Kurdan nîne yani tercihekî wan Kurdan ya dîtir nîne acaba. Yani min axftê xwe da jî got yani onumê Kurda jî onumê PKK jî li bere pir xortir çebî. Bere gelek rê girtî bîn ew rê girtî jî bu PKK vebîn. Yani lazım e Tirkiye hesabê şaş neke. Nebêje war işte pir tengavin ez dikanim divir da zaxta bikim ez dikanim her şi xwe bidim qabil kirin. Va bo wan mirine çedik. Dikanim ver bêjim. Yani li bere da xortir imkan bu Kurjî bu PKK jî çebin. Niha gelek henekî PKK re alaqeta çebikin yani. Hatta imkanê ki nadan PKK dixwazin bidin. Ba herkes ve bizanî yani. Yani eğer Türkiye war pirsgirêkê çareser neke alternatîfê PKK pir xort hene. War wek ki dibêjin dest pê PKK negire dayîne. Tam tersî ve herkesik hesabna dike. Ser Kurda ser PKK jî. Ba Türkiye ve bizanî. Devleti Türkiye lazım e bi mesuliyet hareket bike. Reber apû bindi hesabê gela dike. Ne tek hesabê Kurda dike. Yani bu insaniyet de dixwazi wasfê xwe pêk bîne. Dixwazi veya bi Tirkiye pêk bîne. Eger Tirkiye di vî halda gav nevit alternatif gelikin. Hem jî herkesik bixa nêzîkî PKK dibe. Bu ve herkesik bizaniye. Alternatife PKK zêde çebin. PKK dikane ve alternatifa bişxolin. Vexte Tirkiye zirarê mezin dibîne. Em naxwazin Tirkiye tê kevî halî. Reber apû dixwazi
merkezi Türkiye ve Pirskirika çareser bike. Yoksa gelik merkezine. Gelik dixwazin alakata peş bakın. Dixwazin Kurda PK alî xwaxin. Li ser ve rojlatê navîn siyasetê bikin. Ez divir da şiyar dikim lazım e nekevin gaflete. Bahçeli eğer ki ve dibêjî hinek rastiya dibini bu dibêjî. Tiştekî Bahçeli dibêjî dişibê Daviyê Osmanlı. Avakini Türkiye. Çawa mesela Mustafa Kemal bu Türkiye tehlike dit ki eğer Kurdara ittifaka neki nikane dibe tehlikede derkevi tamamıyla orta rabın vanda bakın yani. Bu ve Kurdara ittifak kir Kürdistan dest bekir işte xadı tehlikede derxist vekte konjektürel heyci müsaade dikir mesele Sovyet falan cihabi divir da encam var gir. Yani Türkiye tehlikede derxist. Na Bahçeli jidibini ki artık tehlike bervi Türkiye'de. Eğer ki alikari Türkiye Kurda var ne girin ev anda bakın emci mazlum anda bakın. Derdi Bahçeli çek Türkiye'ye o yekşi Türkiye. Fikri Türkiye yani. Milleti Türkiye. Çava bakı ki on bir dijan kırın. Avcı bir ittifakı Kürt tabi. Başka nabi yani. Çünkü ki herkes ki ziyadetir mera şerkiri Bahçeli'ye. Eğer ki İrod dibêjî lazım am Kurdara bilazim jî ittifaka çevikin tehlike mezin dibini pir nêzik biye bu ve vaxt nedeki. Bu ve Davî dibêjî bi şera tiştek çareser nabe kazanç nabe bi aştî kazanç nabe. Veya rast dizmin. Na mesela henekli Türkiye nikaş dikin. İşte dibêjin madem ki Pirsgirêkê aştî te zimên demek ki şer heye ki Pirsgirêkê aştî te zimên. Ew rast e. Ciyekî şer nebe çima yani Pirsgirêkê aştî be zimên nîqaş bibe. Demek ki şerkî heye ki aştî te zimên. Rastiye ve yani. Artık hinek tişta kabil dikin yani. Artık bi dil mi kabil dikin, mecbur dibin mi kabil dikin, hani zanım. Fakat yani bu gelime bizanı ki artık konumu Kürt, konumu PK, konumu Reber Apol bere perxorttur bir. İmkan bere da zede çevi. Fakat livir lazıma gaz xasıs nekki. Ev şartta. Dibin tesiri şerri taybet da psikolojik da lazıma nemini. Yani hinek ragandırı Türkiye'de propaganda dibin. Ev propagandanı hemi bu ki gel bixapinin. Bu ki seri herkes ki tevlihe bikine. Lazım goy xo nedvatışta. Goy xo reberti bi hareket evi. Bixap bavar biki, bi reberti bavar biki, hareket bavar biki. Servi asasi lazım tekeve hareketi. Bavariye mi bi geli Kürt haya. Geli Kürt geli ki rekstin kiriye politika gelik tiştajı femdiki lehavdeci derdixi var şerri psikolojik taybet nikane zede tesir serçebik. Disajı tabi meri lazıma şiar biji yani viyaldajı meri şiar biki tekoşni xoşi hiç sisneki av hamle ki bu reberti me peş xıstı lazım hamle harciki daha xort peş bakın. Eğer peş bakın belki hani zahmetli ama bibinin fakat ama mezun kazanç bikin. Ama bir insaniyet eji mezun da kazanç kirin. Persteme giştiye bun de pevajoya girîng da de rojevên girîng ve dem mera veqetant bersivê perstemedan em spas dikin. باشه ام جی سپاس دکن جه حوالی خواه ارسین چاک سورج بو وی هف پیوینا خوش درێژ دە نەوە شەرتە زەحمەت تە هەبان نۆ نەها
li Rojavayê Kurdistanê êrişên dewleta Tirkiye hene dido min ez zêde dewam nekim hem derdora bendeva Tişinê hem Pira Qereqozaxê li wê derê li Sirînê dewleta Tirkiye nasekine kiriye serê xwe ew ê tim êriş bike ama berxwedanekî pir ciddî heye di demên pêşme de jî şervanên herêmê wê berxwedana xwe bilindtir bikin. Ez xatir ji we bixwazim ez hinek li peyamê we binêrim ka hûn çi dibêjin. Ya hinek heval hene mesela hinek heval hene di nava şik û gumandan e dibêje pir zêde basa demokrasiyê dikin van hevalên me siyasetmedar filan bêvan ev jî rê li ber meseleyê me netewî vedike şert û şurtê cîhanê wisa ne heval Green Left pir tişta adinivîsîne xwe kuşt mala we ava tim werin me bişopînin Green Left tu jî tişnabe ya fikrê te jî nexirabin rawestandina siyaset dibe eger Tirk bixwazin demokrasî divê berî xwe bi xweşî bixebitin ji bo Kurdan divê siyaseta rawestandina siyaset rast e pir heval tiştê wisa dinivîsînin yani anha di nava Kurdan de daxwaza mafên netewî pir derketiye pêş heval pir li ser disekirin ez dibêjim ev nêzîkatiya navbera Kurd û Kurdan de jî wê rê li ber vê yekî veke hevan no. Baş ez xatir ji we dixwazim êvarê eger imkan bibînim ez ê weşana zindî çê bikim eger imkan tune be hem bernameyên ku min di Stêk TV de çêkirine bi mîvanê xwe re min vê spê bernameyekî pir dewlemend çêkir sê mîvanê min hebûn eger bikaribim wana bigirim bu ara biweşînim ji kerema xwe re temaşe bikin pir serkeftî bû hem derbarê vê hevdîtinê li Tirkiyeyê û hem jî hevdîtina naveroka hevdîtina Mesûd Barzanî û Mazlûm Kobanî de dem baş silav heta carekî din.